Ebî Hureyre dibêje Pêxemberî aleyhîsselat wesselam got, Sehke ecr û padaştê wê çend e gelî bira? Gotê, Men qale, La îlahe îllallah. Ji ber ke gelek feyde. Men qale la îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şey'in qedîr fî kulli yewmin mi'ete merre. Rojê sed cara bes tu evê bêjê. La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh lehul mulk ve lehul hemd ve huve ala kulli şey'in qedîr. Sed cara vê bêje çi bo te heye birayê bisurman? Pêxember aleyhîsselat wesselam dibêjit, Kanet lehu edle eşri riqabîn. Ev e padaştê yekî heç ku te deh ebd aza kirîn. Heç ku te deh ebd aza kirîn. Ve kutibe lehu mi'etu hesene. Û sed xêr ji dê bo te êne nivêsînê. Ve muhiyet enhum mi'etu seyî'e. Û sed guneh ji dê bo te êne jê birnê. Ve kane hirzen mineşşeytanî û tu dê êye parastinê şeytanî yewmehu zalike hetta yumsî wê rojê jî tu dê şeytanî êye parastinê hetta li te dibite şev. Kesek ji te baştir nîne îlleh kesek ji te zêdetir bêjit. Rîwata Îmamê Buxarî de. Evê gotinê bêje, Ec ku te deh ebd aza kirîn. Sed xêr dê bo te êne nivêsînê, sed guneh dê bo te êne jêbirinê. Tu dê ji şeytanê ji wê rojê hemî êye parastinê, kesek ji te baştir nîne îlle êk ji te zêdetir bêjit. Peyveka geleka sehl û sanahî li ser ezmanî. Bes tu ne ji wan kesa bê. Tizbiyê te 101 lib La îlahe îllallah tu li alî dî biçê dua ji qebra bikê. La îlahe îllallah feydey li te nakit. Tu bêjê La îlahe îllallah tu nisaxê xwe bê ser qebra La îlahe îllallah feydey li te nakit. Tu bêjê La îlahe îllallah tu dua ji xeyrî Rebbil alemînî bikê. Feydê te nakit êk car. Tu çi newaqidêt îslamê nekê. Tu bêjê la îlahe îllallah û tu qesta sahira bikê. Tu bêjê la îlahe îllallah û tu ji xeyrî Xwedê Teala bitirsê. Tu bêjê la îlahe îllallah û tu îbadetî bo xeyrî Allahî bikê. La îlahe îllallah feydey li te nakit. Ji ber hindê ev rûke wextê tu li hindavî kesekê li ber mirinê, ber sekeratê, Gelek bêje, bêjiyê bêje la îlahe îllallah li deve bêje, li ber guhê wî bêje, dê feydey lê kit. Pêxember aleyhîsselat wesselam dibêje leqqînû mewtakum bi la îlahe îllallah. Wextê kes û karê we dikevine ber mirinê, herin bêjinê La îlahe îllallah. Ne bimirit biçit tiştnî veşêrê kesek biçit hindavî qebrê wî şnîka wereqekê eve 20 sale ya teb'e kirî biçit hindavî serê wî kesek mirî di bin qebrî ve ya filanê kurê filanî eger du melayket hatin defte yan dê du melayket nûke êne defte. Başe bira ma tu ilmê xeybê dizanê? Melayket diên deve, yan belkî melayket berî nûke hatine deve, yan piştî hingê bên deve. Ya filan kes ser wereqê xwe ve 20 saleyê dixwîne telqînê ne ji ber kire. Ser wereqê eger du melayket hatin defte û pisyar ji te kirin, gotin te Rebbê te kî ye? Tu bêjê Rebbê min eve ye. Ya birayê bisurman aqlê xwe bide şolî. Tu saxê, tu xwandevayê. 20 sale tu dixwîne te ji ber nekire. Tu çawa çê bo miriyekê dibêje di bin axê ve. Însanekê nexwandewa. Eve yarîkirine bi alemê. Eva henê nîne gelî bira. Ber mirinê bêje la îlahe îllallah. La îlahe îllallah eger bêje dê feydey lê kit.